Çalakiya birçîbûnê ango rojiya mirinê di roja sêyê de li avahiya DBP didome. Gelek çûn hatin hene ji bo piştgiriya wan. Lê hêjî ji aliyê dewletê bersivek erênê nehatiye ji bo hevdîtina rêberê PKK Abdullah Öcalan. Di nav çalakbanan de hunermend jî hene. Hunermend ji deng Amerîkayê re dibêjin bêka çima beşdarê vê çalakiyê bûne. Em jî zarokê vîgelînin, di nav vîgelê de dijîn. Ev gel çi dijî, em ji wê dijîn. Tesîra wê wisa jî ser me dike. Ez wek şenoger bibêjim, ez selapa perdeya xwe ve nekir. Li ber şerê ku li Amerê diqewme. Belkî jî em dixwazin bibêjin îsal vê perde ve bibin. û em hêvî dikin ku wexta ku bi rêberê gelê Kurd re hevdîtin bêdîtin em dizanin ku wê jiyan berdewam bike, perde ve bibin, sînema bên kişandin, zarok di stikaka da bilîzin. Ji ber wê jî ez îro divê çalakiyê de me, heta ku dawî bi biryar divê çalakiyê de me, heta ku hevdîtin bê kirin em çalakiya xwe berdewam dikin. û em dibînin bi rastî jî derketinê gelek mezin heye, di aliyê gel de derve gelek derketinê gelek mezin heye. Tên zanîn gel ji xwe seroketiya xwe wisa penasetike dibêje îrade me ye. Em jî dibêjin ku vê îrade huner jî nav e. Heke em dibêjin hunermend vê gelê bin û em hunera vê gelê çê dikin û perspektîfên xwe û nêrînên xwe yên azad ser vê esasî em dibêjin û em jî bi vî rengî vê rewşê pêvajoyê dinirxînin. Zeynep Doğan derhêner û lîstikvanê fîlmê dengê bavê min e ku ev fîlm li gelek fesîvalan xeletan wergirtibû. Zeynep dibêje ji ber şer û pevçûn derfeta afirandina hunerê jî nemaye û huner bê watebîye di şer de. Ji bo mirin bisekinin jî ew li vir e. Gelek tişt bê wata dimînin. Zarok kuştin û durikê jî em bêjin dolaba da bihiştin. Xeynî dayîk dimirin û kolana diman. Milê nêrî yani tu çi bike fîlmekî? Gelo insanekî bikujin piştî paş panzerekî girêdin û orta bajêr de kaş bikin ji vîya bandortir ez ê dîmenekî fîlmekî bikişînim. Na rastiyek bû û me evna me dîtin. Nigo eger ku ez fîlmekî çêkim ji vîya bandortir tiştekî nikarim çêkim. Senaryokê binivîsim çîroka min ji vana xurttir nabin. Xedîcan Farqîn, dengê Amerîka, Amed.